Ji xwe te got yanî serokatî nirxînê bijê jin ne bes a medbexê, jin karê tekoşînê bike, jin karê kar û xebatê civakê rêve bibe. Mesele nuha firqiya heke berê jina êzidî û nuha çend firqiya. Nuha jina êzidî xwe gihandiye kê astê heke tekoşîna xwe meşînê, berxwedan nuha karê rehet civakê rêve bibe. We çend firq û cudahî kire vî alî û heke îro ser fikr û felsefa serokatî hûn xwe rêxistinê dikin. Ji ber yanî jin beriya niha û niha hinek ferq heye lê hema ne yanî ne bes e. Rastî jî heta niha jin bindest maye. Jin zehmetiyê dikişîne. Em nabêjin em rizgar bûne 100%. Serokatî jî her dibêje xwe li aliyê fikrî de rizgar kin hûn ê rizgar bibin û ne tenê yanî azadî ne tenê ji bo jin e azadî ji bo zilam jî tê. Ji ber ev bermeciyat û ev tehekumê nîzam heke bi zilam jî yanî zarok jî mezin jin her kes vê ciwan her kes li bin vî nîzamî de ye yanî tehekumeke nîzamekî zehmet e nîzamê rasmaliyetê ye nîzamê kapîtalîzm e. Vê yekê civak yanî belav dike civak zehmetiyê wê hene. Ji ber vê yekê rizgarbûna jin azadiya jin bi bedelên giran hatin dayîn. Yanî beriya niha jî jin yanî dixwest dixwest rizgar lê hema tirsekî pir mezin hebû lê hema serokatî de'm me weke de'mekî fikrî û rêxistin. Rêxistina ku ava kirî û li dinyayê belav bûyî ev yek hêzek li pişta jinê çêkir jin karibe gav bavêje ji ber berî niha Ne ne wêriya derî derbas ke ne wêriya tiştek bêje ez nakim êdî hidûdê xwe yanî ti tişt nikarî hidûdê xwe deyne lê hema niha hidûdê xwe datînê êdî îrada wê heye êdî bixwaze tiştekî dibêje a nexwaze jî dibêje na lê hema ne hemû aliya de ne hemû jin jî dikarin yanî ne hemû jin jî gehiştine wî astî û jina ku gehiştî jî hîç kêm e. Yanî azadî li fikir de ye berî hemûyê. Pêngavê ku jinê nuha karin bavêjin ev ferqa ji berî nuha ev rastiyek e. Lê kêm e. Ji ber vê yekê lazim e em mesela pêngava me tajê dest pê kirî serokatî bixwîne û bide xwendin. Mesela pêngavekî pir mezin bû. Pir bi nirx bû, pir biha giran bû. Mesela pêngava ku tajê dest pê kirî serokatî bixwîne bide xwendin rastî pêngaveke bi nirx bû û heta niha jî berdewam e. Ji ber çi me wisa got? Ji ber da em em fêm bikin em bixwendin û em bidin xwendin bi bi însanên ku yanî heta niha nas nekirî heta niha dûr mayî. Û em ê pêngaveke dî jî înşela dest pê bikin. Mesela em niha dixwazin tevlî pêngava ez dixwazim serokatî bibînim. Yanî ev jî pêngavekî pir mezin e. Rastî ez bi xwe dixwazim bibînim. Em hemû dixwazin bibînin. Wek ji ber mîmarê azadiyê em dixwazin bibînin û ew azad e ji xwe. Em ne azad in, yê ne azad em in, em dixwazin xwe azad bikin wek ku ser fikr û felsefê wî. Wek jin ev ev pêngav ji me re muhim in. Wek jin fikr û felsefê serokatî ji xwe re esas em digirin ji ber xeta azadiyê rastî xeta yanî azadiya jin li vî alî de pir pêş keft. Ser fikr û felsefê Rêber Apo pir pêş keft. Ji ber vê yekê em em ê vê berdewam bikin. Belê ji xwe te got heta niha jin yanî ne azad e yanî çûyîna heta astekê azad bûyîna encamek heye bes lazim e yanî ser we jinê heke hûn îro fikr û felsefa serokatî hûn xwe rêxistinî dikin çi ji we tê xwestin hûn wan jina jî azad bikin. Rastî pir tişt ji me re tê xwestin. Em berî hemûyê. Yanî niha min got pengava serokatî bixwîne bide xwendin ne yanî her em em mezin bikin. Mesel serokatî bidin fêmkirin, bidin naskirin çawa yanî fikrekî wisa lazim e her jin bizanibin, lazim e her jin fêm bikin, lazim e her jin nas bike ji ber azadiyekî nav de heye, ji ber azadiya jin nav de heye. Jin dixwaze azad bibe ê lazim e rêbaz wê bizanibe. Meselen ez nikarim niha bêjim a ez azad im. Ê lazim ez rêbazê wê pêk bînim yê azadiyê. Li vî alî de em dixwazin her kes fikrê serokatî nas bike û jin taybet ji ber jin yê herî zêde heke jin rizg azad bû li fikrê xwe de ji xwe ber civak pêk tê yanî civak li derdorê jin pêk tê. Ji ber vê yekê em weke kesê ku nêzîkî fikrê serokatî yanî herî kêm me hinek nas kiriye em dixwazin derdorê xwe jî civaka xwe êzdî miletê xwe hemûyê bi giştî bidin naskirin. Ji ber vê yekê em li vî alî de pir kar dikin. Li vî alî de em herî zêde hedefê me ev e. Yanî hedefê me em fikrê serokatî bidin naskirin. Belê Serokatî çend gotinê dî ji kin Serokatî nama xwe de dibîje, Îro tekoşîna ku Êzidî dimeşînin ji bo me hemûya rê nîşan dide û çend peyvî dî. Ê hûn vêkê jî hûn çilo nirxînin heka ev peyvên heka îro Serokatî namê de ê van peyva iş miletê Êzidî re dibîje iş were têye çi watê? Yanî serokatî em rastî em yanî wisa kûr peyvtî em nikarin wisa zêde tefsîr bikin. Ev peyvê wî pir giran biha giran in. Ji xwe serokatî ew dixwaze ji me em yanî nûbûyînekê ava kin ev diyar e. Serokatî gotiye em yanî êzidî pir berxwe daye. Meselen çawa yanî dizane însanê yanî miletê ku li ber 74 fermana mayî û heta niha ber xwe dide û niha ji xwe liya xwe xwe ava dike dizane û yanî cewherê ew cewher e. Ew xê yanî ew miletekî xêrê xêrê ye. Ji xwe milet wisa zû zû yanî pir milet tune jî bûyne wela. Wela pir milet nemayîne li erdê re yanî bûyne ax tune bûyne li ber fermana. Ji ber êzidî man yanî ev yek serokatî hîvî dide yanî dibêje heke hûn heta niha gehiştîne hûn ê karibin Vir û şûn de jî dewam bikin û hûn ê karibin nû bûyînekê jî ava bikin. Rast e yê çêbûyî çêbû lê em kar meselen niha niha yanî yanzdeh sal e ye beşê ava bû ye ceşê ava bû asayîşê giştî yanî rêxistinê jin sazî û dezgeh hene ev hemû ava bûyîne Şingalê de ji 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 xweliya Şingalê ev ji xweliya Êzidiya ava bû ji xwe li ser fikir û felsefê Rêber Apo bi û şagirtiyê wî ke hatîn vê derê de xwîna xwe dayîn û nehêlayîn plana dijmin ji bo Êzidiya danî Êzidiya çawa tune bikin plana ku ji bo Êzidiya danîn ji xwe ev hemû bi wê sayê yanî nehêlan şagirtiyê serokatî nehêlan ku ew pêk bê ji xwe piştre ev tişt hemû ava bûn bi saya fikir û felsefê Rêber Apo em gihiştîne vî astî û îşela em ê dewam bikin jî ev e kêm e jî îşela wê yanî hîn ji tekoşîna me meztir bê û her kesekî êzidî her ferdekî êzidî wê fikr û felsefê Rêber Apo nas bike û û karibe bide naskirin jî yanî heta niha jî em kêm mayîne li vî alî de. Ji ber wê yekê em ê tekoşîna xwe xurttir bikin. Serokatî hîvî daye me em ê wekî hîviyê wî îşele derkevin. Em karin soza vê yekê bidin. Em vê yekê em gotinê serokatî pir bi nirx dibînin. Rastî jî serokatî gelek qîmet da miletê êzdî ji ber yanî cewher dibînê. Cewherê ê mileta dibînê ji ber miletekî kevnar e. Miletekî yanî pir kevn e. Heta niha maye jî divê îhtîfat pê bê kirin divê êdî ev yanî ferman bes bin. Ronesansa Êzidiya jî ev vê dide nîşandan nûbûyînek e ji Êzidiya re ji miletê Şingal giştî re. Em em jî wek însanên ku tevlî vê ronesansê bûyîn em jî wê wê pêk bînin li waqe de nûbûyînê em ê pêk bînin em ê ji miletê xwe re din fêm kirin û ji xwe re jî îşela ev ê dewam bê û nûbûyînekî cidî wê ava kirin. Belê saet xweş ê em gotinê de talî jî daxwaziyê te bigirin. Gotinê min ê talî ez spasiya we dikim. Em ez dixwazim bêjim miletê me yê êzdî giştî vê derê jî bin xaricî Iraqê bin li her ciyê êzdî hene rastî jî êzdî her hene. Yanî çi dibe bila bibe serokatî gotiye bila êzidî Xwe bi ti kesa ve girê nedin xwe bi xwe ava bikin ne bi ser ti kesî ve ne bi ser ti rêxistina û ti yanî hizba û tişta û dewleta ve bi xwe bi xwe bibin yek dest. Rastî jî heke em bûn yek em ê karibin gelek tiştî bikin ji xwe em ê ji sifir de me dest pê kir dîsa piştî fermanê. Ji xwe niha hinek yanî ew e lê hema hîş divê lazim e em bibin yek. Ez bang dikim li miletê me hemû em êdî bibin yek êdî li hemû aliyê dinyayê rast em bela bûyne lê hema em dikarin yanî rêxistina xwe xurt bikin hebûna xwe bidin nîşandan. Em nebêjin em çîqek in, bil'eks em heta niha mayîne em bi xwe serbilind bin. Ji ber vê yekê êzidî hemû li vî alî de heke kar bikin, heke bi gotinekê jî be, bi duayekê jî be, bi her tiştê însan karibe jî însan miletê xwe bernede, însan dijî miletê xwe dernekeve. Ev gelek baş e. Rastî jî Serokatî ev hîvî daye me, îşele em ê vê hîviyê nûbûyînekê ava kin. Belê saet xweş gelek memnûn jî heke te îro birî mîvana dosya me û te nirxand heta astekê gelek memnûn. Sax bî. Belê guhdarên hêja vê şiklê em gihiştine taliya dosya xwe. Heta dosyeka dî bimînin nava xêr û xweşî de ev xatirî we.